Mijarekî din jî ê girîng heye bîner necamên ha qala wî bikin ew jî Yekîtiya Neteweyî ya Kurd li Rojavayî Kurdistanê ye. Ji xwe niha her kes li benda lidarxistina konferansa neteweyî ye di navbera hemû aliyên Kurd de lê em ê hindekî paş de vegerin. Beriya 13 salan bi taybet di 2012 de di 11 tîrmehê de Desteya Kurd a Bilind hat avakirin. Ev jî logoya wê ye heger tê bîra her kesî ku wê çaxê xebatek ji bo yekrêziya Kurdî hatibû destpêkirin. Wê demê ev hevdîtin, ev nîqaş di navbera kê û kê de bûn, em ê hinekî bînin bîra we. Wê çaxê Meclisa Gel a Rojavayê Kurdistanê hebû, dest bi xebatên ji bo mafê Kurdan kiribû û aliyekî din jî ê ENKS. Di navbera wan de ev desteya Kurd a bilind hate avakirin, gelek bendên wê hebûn. Helbet ev desteya Kurd a bilind encama peymana Hewlêrê de bû ku ew hevdîtin li wê derê dihatin lidarxistin. Dîsa Serokê PDK'ê Mesûd Barzanî cihê xwe di nava wan hevdîtinan de digirt lê ew hewldan yan jî ew gava han desteya Kurd a bilind gelekî dirêj nekir û ji ber netifaqê û ji ber ku negihaştibûn formeke hevbeş ew peymana han ew desteya han hilweşiya û êdî bi dawî bû. Piştî wê jî bîner neca eger em behs bikin hindek hewldanên din ji bo yekrêziya Kurdî hebû ew jî xebatek hatibû lidarxistin. Peymana Dihokê tê bîra her kesî ev wêneyê civînên peymana Dihokê ne. Binêrin bi kî tê de hazir e, Birêz Aldar Xelîl, Salih Muslim, Serokê PDK'ê Mesûd Barzanî, her wekî gelek rayedarên Kurd ên din jî cihê xwe di ewê peymanê de yan jî di civînê wê de girtibûn. Wê çaxê di navbera TEV-DEM'ê, ENKS'ê û hin partiyên din ev civîn dihatin lidarxistin ango peymana Dihokê. Dîroka wê ji xwe 22 Cotmeha 2014 bû ango berî 11 salan ev peymana han hatibû erêkirin yan jî li ser li hev kiribûn. Wê çaxê li hevkirina wan çi bû? Rêjeya di hundirê peymanê de 40 ji sedî tevdemê, 40 ji sedî enekesê û 20 ji sedî jî partiyên din ên ku li derveyî her du gewdên Kurd ê ku wê çaxê hatibûn avakirin, 30 endamên wê hebû. Yan jî bêtirî 30 bû, 12 endam ji TEV-DEM'ê, 12 ENKS'ê û heşt jî ji partiyên din. Lê belê dîsa jî ji ber ku nekarîn bigihêjin formekê yan jî nekarîbûn li ser gelek xala li hevdû bikin, ew hewldana han jî hat têkbirin. Ji wê çaxê de xebatên ji bo yekrêziya Kurdî em an bêjin sekinî bûn. Dibe ku helwest hebûn lê belê li ser erdê tiştek tune bû û tu hevdîtin jî çinebû.